Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî li Dûrkê digel me ye. Kay Mihemed, em ê têsta dengî bikin paşî dê pirsê kem. Dengê min tê niha? Baş e. Ê dê baş be, baş be. Kewata li Iraqê rewş gelek berteng bûye. Îsraîl gefa êrişên ser Iraqê dixwe. Iraq neşit grûpên çekdar kontrol bike. Daxwaza li hewarçûna civaka nêvdewletî dike. Di vî serûbendî de tu dibînî gelo wê rewş biteqe? Iraq ya qonaxa gelek hestiyar da dijîtin. Cihê daxê em mixabin. Ya geştiya wê yanî îhtîmalet çend demjimêrê dibê yan çend rojê dibê da ku Îsraîl hêrişê mezin bikete ser ser Iraqê û çê dibîtin dîv hindek jê dera îhtîmale çend hêrişa bikete hindek dezgehê hikûmî Kaniyên naftê çêdibît çend serkirdet mîlîşyat bête kujîtiyan teror ket yanî geşta qonaxê metirsîdar û em dizanin jî ku Îsraîlî jî gazinda xwe yan şikayeta xwe ya gihandiye Netewên Êgirtî û Encûmenê Asayîşê dîsa Iraqê jî dîsa her wesa Encûmenê Asayîşê we gedar kirî û Netewên Êgirtî her wesa Komkara Erebî Rêkxirawa Hevkariya Îslamî ku biryare jî evro ke Komkara Erebî rêtexarê li ser Gazinda yan şikiyata Iraqê li ser vî babetî hêrişê Îsraîlî. Ji ber hindê nûke Iraq ya di qonaxeka hestiyar da ya li bin fişarê Îsraîlî ya Amerîka ya Îranê mîlîşiyata da Sûdaniyê di mewqifekê gelekê aloz û nexweş da dijîtin. Amerîka jî tepeya havêtiye gorapana Sûdanî da dibêjitê divê tu sinorekî bo van çekdara danî ku hêrişa êdî nekine ser Îsraîlî li dîf Peymanên nêvdewletî her dewleteke hêrişî bike ser dewleteke dî tête hesab kirin îlan herb yan jî yanî metirsî li ser wê dewletê û mafê heyî parêzgariyê ji xwe biketin. Dîsa Iraqê ya tapê tavîte gorapana Amerîka de dibêjite Amerîka li dîf rêkkeftina me ya stratejî pêdivî ye Amerîka Li demê her hêrişekê metirsiyekê bo ser xaka Iraqê, esmanê Iraqê, navxweya Iraqê pêdivî ye Amerîka parêzgariyê jê biketin, her çi metirsî bîtin, bi rêkên leşkerî bît, rêkên darayî bît. Yanî tenê di vê salê de bû salekê de pêtirî 180 caran van grûpan hêrişî navendên Amerîka baregehên wê heta balyozxaneyê wê jî kiriye li Bexda. Kewata gelo di vî çarçovî de eger em behsê bikin yanî fiil û redfiilê tên, kar û kardaneweyê tên Îsraîl dibêje Ev e kardanewey ye der encamê wan hêrişên berdewam li Iraqê bo ser me têne kirin, serbazên me jî têne kuştin. Kewata li gor pêvdang û yasa û rêsayê nêvdewletî û rewşa li ser erdî heyî. Tu çi hat helsengînî gelo? Rewşa metirsîdar e. Yanî eger sinorek Sûdanî Fermana day ku hêrişê bikin yan destê xwe didine ser her komeka çekdar ya pêgîrî piyasayê neketin yan ya metirsî bitin bû bû metirsî bit mesela yan bizanin ku dê walla Sudanî hemî şiyanê xwe yê bizavê diket hemî hêzên çekdariyê amadekariyê da bes lê heta nû yê şiyayî heta hedekî çend hêrişa yan çend yanî ev xwe amade kiribû hêriş bêne kirin yê mûşekî yan yê firokevanî bo ser Îsraîlî pîş ketin bes ser hindê jî ra neşiyaye heta nûke binbir ketin û dîmayîkê pê bînîtin çiku piştevaniyeka mezin a heye û pêgîriyê piyasayet Iraqê bi hikûmeta Iraqê nakin belku belku fermanê tu ji dervey ji dewleteka dî tên yan ji dervey ew tên wek piştevanî jî ev hêzên çekdar Yê van hêrişa dikeve ser Îsraîlî wekî piştevaniyek ku da fişara Îsraîlî ser Libnanê lawaz bît, ser Xeze lawaz bibîtin. Yanî ser hisêba berjewendî û asayîşî û aramiya Iraqê. Her çend Sûdanî yê bi zavê diket hemî rêka ku pişêtin Iraqê bete di gorepana herêmî û dewlî de elaqetet peywendiyet hevsengî rê det Yanî peywendiyet aboriyê yê baş yê pês digel dewletên erebî girêde te, digel dewletên herêmî girêde te, digel cîhanê girêde te û Iraqê bete qonaxeka pêşkeftî. Lê mixabin gelek hêzên çekdar yan hindek partiyên siyasiyê tê di Iraqê de divê Sûdanî îhrac kin yan welê bikin ku gehîte qonaxekê ku îhtîmale hilbijartinê pêşwext bihêne kirin yan jî fişar Yanî Sûdanî destî ji kar bikêşîtin yan lawaz bibîtin. Ev e hemî fişan li ser Sûdanî û bi zavê mezinê têne kirinê ku sinor bihêne dananê û negihîte û çunku metirsiyeka mezin e eger sibehî hêriş hatine hêrişên berfireh kirine ser Iraqê dê. Yanî rewş di astekê metirsîdar de ye. Kewata yanî girêman bi hîviya neqewimî ji ber ku Iraq welateke 100 sal pêtir e berdewam di şer û aşûpê de ye. Yanî em rewşa Lubnanê dibînîn, rewşa Beyrûtê, Zahiyê dibînîn, rewşa Xeze dibînîn. Eger hêrişên Îsraîlê bo ser Iraqê hatine encamda dîna te wê rewşa Iraqê çawa bît gelo Iraq dê çi li ber xwe bidet? Hind îmkaniyat hene? Iraqê îmkaniyat nînin. Îmkaniyatê Iraqê gelek mehdûd in. Em zanîn jî ku şilayê teknolojî ve û şilayê firoka ve û şilayê ew diyê ve yanî Îsraîl dewleteke pêşketî ye şê dirbêt gelekê dikujek li Iraqê bidetin û jêrxana aboriya Iraqê wêran ket yan lawaz ketin. Ji ber hindê pêdivî ye pêngavê mezin bêne kirinê û her çend e jî meselen wekî Tirkiye piştevaniya xwe bo Iraqê ya diyar kirî ku digel hindê nîne çi hêrş bêne ser Urdunê piştevaniya xwe bo Iraqê ya diyar kirî. Ji bî dewlet erebî jî gelek dê helwîstê xwe diyar kin ser van hêrişa ku neyêne kirinê. Emrîka ya bi zavê diketin ku sinorek bête dananê bes Emrîka fişarê mezin têxte ser Sûdanî ku ev e çendîn cara dubare kirin ku bişêtin destê xwe yan sinorekî bo van hêzê çekdar danîtin lê neşêtin cihê daxê ye. Komkara welatên erebî, welatên herêmî, welatên cîhanî, G20, Netewên Hevgirtî, Civata Ewlekariyê zortirîn hewl dan Rêxirawa Îslamî ku hêrişên Îsraîlê bo ser Xezze û Lubnanê rawestînî neşiyane rawestînin. Gelo ma eger mewqûfê van hêzan hebît, van welatan hebît bi awayekî zarekî ma dişên ser erdê Îsraîlê rabigirine kir biryara wê ya konkrêtî hebît hêrişê encam ded? Ta çend giring e Îraq vê yekê li ber çav bigirî? Îsraîl ya bi zavê diketin grûpa kesk bête helkê nêşlayê netewînê girtî ve ji Encûmenê Asayîşê ve ew ya li hêviya hindê ku Encûmenê Asayîş rête xwarê û îdana van hêrişa biket wextê îdanê biketin mana wê dê grûpa kesk bo heke dê derfet bo Îsraîlê zêdetir lê hêt piştevaniya dewlî dê bo zêdetir lê hêt dê Iraq kevî de metirsiyet gelek mezin da û çêdibît mayî têkin nêt herêmî dê zêde bin û dê Cih daxê ye dê Iraq bere wêrankirinê çêt û em xwe dizanîn jî wezê Iraqê bi xwe yê aborî gelekê xirab e yê navxwe yê xirab e. Yanî hemî hêzên siyasî yên Iraqê net ê girtî ne li ser êgirtina biryara siyasî li Iraqê ber ku maytêkirinên herêmî yê zêde bûyîn taybet yê Îranê em zanîn ku fişara wê li ser hêzên çekdarên Şîî yanî heta hedekê mezin hindek çekdara yanî yê sinorê di bi xwe danin êdî hêrşa nakin bes ser hindê jî re Em zanîn 68 hêzên çekdarê teyn li Iraqê û Sûriyê ser bi Îranê ve dema wan a darayî û lojistî û ya ya leşkerî diketin. Ji ber wekî meselen şiwana Zeynebiyûn û Fatimiyûn û Mihemediyûn û Hizbullah û Nuceba û yanî dehan hêzên çekdarê teyn ku pêgîriyê bi yasayên neyêt Sûrî dikin û neyêt Iraqî dikin û bes belku ecendayê dewletê herêmî bi cih tînin. Ji bo ji bo Îran jî bi zavê diket yanî ya nûke Geştiya qonaxekê yanî heger Amerîka û Îran negihine çi rêkkeftina çi peywendiyên aborî pês nekevin, Îranê li bere stratejiyeta xwe eqîda xwe ya stratejî bi guherît bo cara siyê ku cara yekê em zanîn sala 1080 û heta 89 şerê gel Iraqê de stratejiyeta xwe yanî piştî hêrişên kîmyawî ew çûyîne ser û hêzên hevpeyman piştevaneka mezin bi Iraqê kirî eqîda xwe ya îktîfadatî ragihand ku xwe têrkirin ew bi xwe navxweya xwe tiştê xwe berhem bînitin ji layê leşkerî ve û ji layê aborî û ewê dî ve û ya duwêj eqîda duwêj jî li sala 2018 demê Trumpî xwe vekêşayê ji rêkeftina etomî digel Îranê li wê rê jî dîsa rêja potandina yoramî û zêde kir ya li niyetê eger Eger negihine çi rêkeftina careka dî dîvçûnekê bike tu stratejîya eqîda xwe ya siyê bicihbînî ku dê heker berdewam bît heker derfetê bide ya sê. Taze bikin. Îdara Amerîka, îdara nû ya Amerîka piştî kêmtir du mehên din wê Trump biçite qesrê. Li gor ew stavê wezarê ku Trump destnîşan kirî bi taybetî jî wezîrê derve, wezîrê bergiriyê tê gotin hemû li dijî van neyarên teqlîdiyên Amerîka ne li deverê, li Îranê be, Sînê be û gelek nêzîkî Îsraîlê ne. Kewata li gor hind çavdêran ku rewşê dişopînin dibe bi hatina Trump Îsraîl piştgerimtir be, xurttir be li deverê û neyarên wê jî zêdetir bêne qalibdan bi taybetî Îranê. Kewata pêşbîniya te bo sala bê çawa ye gelo? Wê rewş çawa be? Ji pêrevê dika kekar yanî em zanîn ku hêzên çepê cîhanî ji wan Parta Demokrat ya Amerîkî em zanîn ku ev hind piştevanê Îsraîlî nînin yanî ege wekî wekî komar wekî Parta Komar ku piştevaniyeka reha ye ker mesela Amerîka Îsraîlî danê wîlayeta 51ê Komarî didanin hêla sor bû bû Amerîka yanî ya ya piştevaniyeka reha bike bes Trump siyaseta Trumpî ya niyê dibêjin Me êk tişt ji Îranê divêt, çekê etomî bi dest xwe ve neyînît û me divêt Îraneke ya ya bi hêz ya ya bi hêz bît li deverê. Yê bi zavê dikin ji hemî laya ve ku stratejiyeta Trump ya nî jî ji wan ew e ku Amerîka yanî destpêk bû Amerîka, Amerîka ewelen yanî. Girîngiyê pitir bi dete dikêşê dixwî di nav xwî û Rojhilata Navîn aram bîtin û bi hawlê biketin. Bi rêkên aştiyê, bi rêkên mesela dirustkirina dewleta Filistînî, bi rêka rawestandina şerî, van neylana çekdara aramiya Rojhilata Navîn, bi rêkên avedankirinê ku metirsiya li ser berjewendiyê wan û rehet dever dever hemî aram bît û pitir girîngiyê bidene kêşên xwe yê Amerîkî. Îran jî piştî hatina Mesûd Pizîşkiyanî ku kesekê miyarrew e û kesekê çaksaz e, siyaseta wî ew e ku peywendiyê xwe yê herêmî û yê dewlî xweş ketin, bazirganiyê yanî dergehê bazirganî veke digel Ewropa jî û digel Rojhilata Navîn jî û digel welatên Erebî jî hemiyê pêk ve ev e stratejiyeta wan e. Yanî niyeta her du ya Pizîşkiyan jî û ya Trumpî jî ku bigihine rêkeftinekê û hevsengiya Berjewendiyê her du li deverê bête parastinê. Lê eger negihîte wê qonaxê, em dibîne te stratejiyeta sî eqîda xwe ya siyê biguherît. Ew e êk ji wan ku NATO biketet ewîdiyê de yanî ku heger berdewam NATO ya piştevan bît bo Îsraîlî pirêdana darayî û çekî û ewîdî Amerîka hemî dê NATO kete dijminê xwe. Dîsa ew stratejiyeta ne şer û ne aştî bikete şer û aştî. Şerî çend bo aştiyê ya amade bît bo şerî jî hindik amade bît. Mûşekên xwe yê di bergiriyê dijî F-35 zêde ket yanî. Belê. Gelê spas bibore derfet hind mabû. Birêz Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî li Duhokê. Gelek spas.